Zibêr heta niha çiqas kasêt hatine derketin yani te derxistin ê ê got te çêkirin? Kasêtê me dor 17 kasêt hene. 17. Kar bi salê kasêtek çêbûyî. Ew ji xwe beriya nev çend programê dî ez beşdar dibim tim em qala dîroka xwe dikin a zarotî. Na em qala wana nakin. Bena ger bes 17 kasêt salê kasêtek hatiye dagirtin carna bûyê di kasêt jî carna konsera jî di kasêt çêbûne. Bes kasêtê ê ku bi taybetî min ji bo xwe çêkirine gerek awazê wan ê me bin, awazê min in û her gotin jî ê şuarayê me Kurdan gelek Seyda Tîrêj min pir gotine. Xwaze em ê em ê meselê niha ser meselê gotin awaz ê stranê te em ê biaxivin. Em strankê ji te bibîsin. Amade im. Baş. Bi çepikê we em stranekê Zubêr dibîsin. Vêna jî dixwazî? Ev bû mikrofona ta şîn ne? نجارك. تجرقي من جدل كرفارة. Sehî husna mubarek Tebarek se tebarek se tebarek Tealallah Sehî husna mubarek Tebarek se tebarek se tebarek Meger şîrîn bi vê şîranî bû Ele şemsül melahîqet teşarek Meger şîrîn bi vê şîranî bû Ele şemsül melahîqet teşarek Ji guncên bexşeya wî kul ederî Ji her gunca di dil de maye xarek Ji her gunca di dil de maye xarek. Spas. Were were. Ya. We tiştek vê stranê fêm kir? Na, ez ne bawer im. Hê? Kurdî û erebî bû. Farsî jî û hinek tirkî jî belkî tu bêjî çar lûxetin ew xwe. Îca ê got bi kurdî hîç fam nakin hat tiştek ji vê meselê fam nekir. Ez bawer fam Gotinê nekir. kê ne? Gotin ê Mela Ehmedê Cezîrî berî 450 salî şairekî kurd. Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî. Se ya ez nikarim bêjim em çepkekê ji Melayê Cizîrî re lê bixînin ji ber ew çepikan nayê bîranîn feqet em çepkekê Zibêr re lê bixînin lehnekî wisa xweş bo vê eşîranî. E çi? Etehriq ya melîk el husnî darek. Allah yexrib bêtu. Min tiştek jê fêm nekir. Ev helbestê wî giştî ku lo bi vî rengî henê datanîn. Ji xwe dîwanê wî hene eqdê cewherî jêr dibêje û çar lûxe teban gelekî zor got yek kare bi vî rengî hanê binivîsî. Min jî xwest ez teban kasyetek min bi taybetî heye tev şerê Lehnekî wisa xweş bo vê eşîranî.